Hêzên Sûriya Demokratîk bi fermî fesixkirina xwe li Şamê ragihand da ku tevlî saziyên leşgerî û îdarî yên dewleta Sûriyê bibe. Ev biryar ji aliyê Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî ve hat ragihandin. Mezlûm Ebdî got ku ew îro rûpelekî girîng di dîroka Sûriyê de ditewînin û dîrokekî nû ku serenavê wê aşîtî, aramî û avakirina welat e vedikin. Piştî hevdîtinên ku ji duh ve li Şamê di çarçoveya temamkirina bendên Peymana 29 Çileyê tê kirin Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî daxuyaniyeke çapemeniyê da. Di daxuyaniyê de Mazlûm Ebdî fesixkirina Qesedê ragihand û wiha got, Em bi hemû berpirsyarî eşkere dikin ku Qesedê li vir fesix dibe. Em ji pêvajoya şer derbasî pêvajoya aşîtiyê dibin û hêzeke yekgirtî ji bo Sûriyê ava dikin. Xwendina bi zimanê dayikê mafê rewa ya gelê Kurd e. Li ser vê yekê jî Serokê Sûriyê soz daye. Sûriya ku em dixwazin ava bikin, Sûriyeke ji bo tevahî gel û pêkhateyên xwe ji Ereb, Kurd, Suryen û Asûrî û Turkmen. Sûriyeke yekbûyî û ewle ku wê maf û rûmeta hemû hemwelatiyên xwe biparêze û pêşerojeke baştir ji nifşa nû re pêk bîne. Em dîsa şehîdên xwe bi minnetdarî bi bîr tînin. Rêheval û gelên xwe bi rêzdarî silav dikin. Di dawiya daxuyaniyê de Mezlûm Ebdî bi zimanê kurdî jî axivî û wiha got. Sûriya ku em dixwazin ava bikin, Sûriyeke ji bo tevayî gel û pêkhatiyên xwe ji Ereb, Kurd, Suryan û Aşûrî, Tirkmen, Sûriyeke yekbûyî û ewle ku wê maf û rûmeta hemû hemwelatiyên xwe biparêze û pêşerojeke baştir ji nifşên nû re pêk bîne. Em dîsa şehîdên xwe bi minetdarî bi bîr tînin. Rêheval û gelê xwe bi rêzdarî silav dikin û spas dikin. Her wiha endama Fermandariya YPJ'ê Newroz Ehmed bi Serokê Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê Ehmed Şer'ê re civiya. Civîn di çarçoveya bi cih anîna bendên Peymana 29 Çileyê de ji bo nîqaşa dosyeyên girêdayî YPJ'ê û qonaxa pêş pêk hat.